Baş, navê min Lorîn e. Mamosta Lorîn, mamosta branşê dîrok Bore ye. Em ê îro waneke dînakê ji bo refê heft mê dine we ji wir şîrove kin. Ji xwe ew wanê berî beyanakê me got dema wextê me behsa civaka xwezayî kir, me got me got her dîroknasekî li gorî lêkolîna xwe û li gorî zanyara wanakê ji xwe dîrok pênase dikirin. Wextê ku pênase dikirin ji xwe Dîrok xistine sê beş, sê serdem. Her serdemek wek ku dibêjê cihê xwe girtibû. Serdema ewelî ya em bêjin ya kevirî ya kevin bû. Me digotê de me digot neolotîk. Serdema kevir ya navîn ew nakê jî me digotê de me digot mezolotîk. Serdema îro jî ji xwe em bibin wana wê ya nû em ê bêjin neolotîk. Ew jî serdema kevirî ya nû. Ev nakê ev her sê serdem ji xwe me got me got çima navê va serdema lwakirin ev hemî jî dîroknasan nav lwakirin ji bo têgihiştina ji wê hesanîkirina têgihiştina wa serdema her serdemek cude kirin ji ber ku her serdemek bi rengekî bû em bêjin serdema kevirî ya kevin êş û zehmetî gelek tê de hebûn kilan weke ku bêjin jiyana wa zorê de zehmet bû zorê derbas dibû bwaran li vê dirkê em bêjin ji xwe dema me behsa mezolotîk kir mezolotîk serdema navîn ya navîne ji xwe serdema navîne ew nakê ew nakê jî weke ku bêjin bû weke pirekê bi derbasbûna navbera pira kevin de serdema kevin de û ya nû de. Em bêjin em dikarin bêjin inu mezolotîk bû weke inu serdema kevirî ya kevin hişt got pêşketin pê re çê bibe û bû neolotîk navê wê nakê weke ku bêjin inu nû kir bû neolotîk navê wê nakê. Ji xwe îro wana me ser neolotîk e neolotîk ji xwe em bêjin inu ev serdemeke gelekî girîng e û bi rengekî gelekî baştir jiyana mirova hate derbaskirin û bi rengekî xweştir. Em bêjin inu şoreşa neolotîkê ji xwe weke ku bêjin şoreşeke gelekî mezin bû li ser wê dinyayê û cîhanê wan nakê. Ji xwe wateya neolotîk jî ew nakê jî weke ku bêjin ew jî wate peyveke latînî ye. Me got weke ya paleolîtîk û ya mezolotîk û ya neolotîk ev her sê Serdem, ev navê ku lûakirine ji xwe me got me ku dîroknasa nav lûakirin çima ji xwe tê wateya wek ku bêjin wateya peyva latînî ye her yekî navek lûakirin. Ji xwe new tê wateya nû, lît tê wateya kevir û îk qertafa ravekê ye. Li vê dirkê em dikarin her sêka pevirin bêjin em bê serdema kevirî ya nû a. Her wer em bêjin ino her sê serdem ê kevin in, bes ev nakê ya nû a çima ji ber ku hinekî pêşketin ketiye de ji ji serdema ya kevin. Li vê dirkê em dikarin bêjin ino ji xwe he hemû dîroknasan û zanyara wanakê ê arkeolog wanakê ji me re behs kirin gotin ku ino şoreşa neolotîkê şoreşeke gelekî mezin bû û bandora wê nakê li cîhanê hebû. Ji xwe ev li ku dirkê hate xuyanîkirin? Kurdistanê. Li Kurdistanê ji xwe wextê dema ku ev serdema nû li wê dirkê dest pê kir, navekî dînakê jî helê hate kirîn gotinê de Mezopotamya jorîn. Li vê dirkê ev serdem ji xwe ji xwe ev şoreş efwan ev şoreşa neolotîkê di ji aliyê sê bingeha ve hate avakirin. Ji aliyê çandiniyê ve, ji aliyê avakirina gunda ve, ji aliyê kedîkirina lawiran ve. Ji ve her sê aliya ve weke ku bêjin û sê bingehê wanakê hebûn, çandînî îzen me got, me got avakirina gunda û kedîkirina lawira ev her sê bingehê şoreşa neolotîkê bûn. Li vê dirkê em dikarin bêjin ji xwe ji aliyê çandiniyê ve çandinî kudrê û kudrê pêş ketibû, em bêjin carayek yekemîn li Kurdistanê weke ku bêjin pêş ketibû, Çandinî weke çû çil wir hatibû xuyanîkirin û pê kar tanî weke genim, nîsk, ce li wê dirkê gelekî pêşketî bûn. Em bêjin û teqrîba nêzîkî 10,000 sal berî zayînê ji xwe ev her sê berhem li Kurdistanê li Rihayê li bakurê Kurdistanê ji xwe hatine çandinî. Li vê dirkê ji xwe piştî wê nake em bêjin avakirina gunda, avakirina gunda jî li kudrê gelekî li Dema ku gund dest pê kirin û werna avakirin li kudrê bûn, em dikarin bêjin ew jî dîsa li bakurê Kurdistanê bû, weke bajarê Amed, Erxenê, Çiyawno ev her sê ev herê gundê herî kevn in. Li vê dirkê em dikarin bêjin ew jî ji xwe nêzîkî 11,000 sal berî zayînê ew nakê jî weke ku em bêjin ew gund hatine avakirin. Li vê dirkê ya sisiya ji xwe şoreşa neolotîkê em bêjin û ya bingeha wê ya sisiya ava kedîkirina lawira ye. Kedîkirina lawira çilo bû? Em bêjin inu ji aliyê meselen çi ji çi kedîtkirin wek çêlek, mih, bizin, kûçik ev tiştê wilo ev jî em bêjin li Kurdistanê cara yekem li Kurdistanê û li Filistînê derketibûn inu kedîkirina lawira li wê dirkê kedîtkirin. Ji xwe li Filistînê bajarê Kinanê ew nakê dibêjin inu gelekî bajarekî gelekî lawir bi kar tanîn û kedîtkirin. Li vê dirkê ji xwe me behs kir, me got ew jî teqrîben nêzîkî 11,000 sal berî zayînê ew jî behs kirine ji me re. Ê em hekî herin bandor û encamên şoreşa neolotîkê li ser mirovayiyê. Em bêjin inu ev şoreşa neolotîkê çi bandor li Rojava ji li Kurdistanê kir weke ku em bêjin û ser wê dinyayê û li mirovahiyê kir çi bandora wê nakê hebû? Bandora wê nakê ser mirova wê nakê û encamê wê nakê çi bû? Inu gelek Amûr û alavê wan ekê bi rengekî nû bû, ne weke tiştê berê bûn û di nav şikefta de, di nav daristana wan ekê de dijiyan û zehmetî dîtin. Na piçikekî pêşketin bi wan re çêbû. Em dikarin li vê dirkê em bêjin em bê cerra, ev cerra weke ku dibêje û av pê dibe xwarin, ev nakê jî şerpik weke ku em bêjin av dixistinê de ew meselen xwarina xwe dixistinê de dihlandin. Li vê dirkê destar ev nakê çi dikirin? Genim dixistine hundirê wê de û weke ku dibêjin û tehenandin, hûr dikirin dixistine ard, dixistine savar ji xwe re û xwarin dixistine xwarin û çêdikirin dixwarin. Li vê dirkê ev nakê jî helata cot, ev nakê çi ye? Em dikarin bêjin û lawir pê ve dikirin û di nav erda de dikişandin li dû xwe ji bo erd weke ku bêjin û dixistine weke Xêzika wanakê ji xet wanakê ji bo inu ji xwe re tişta tê de biçênin. Û li vê dirkê jî ji xwe em bêjin teşî ev nakê bi çi ye? Teşî jî ew jî weke ku em bêjin çi pê ve dikirin hiriya lawira wanakê pê ve dikirin hiriya berxika ya bizina tiştê û li ji xwe re hiriya Miha akterşî yanî bêjin pê ve dikirin. Li vê dirkê ji xwe re weke gora bê çêdikirin, cilik bê çêdikirin, ev tiştê wilo bû. Yanî em bêjin inu amûrê wan akê û alavê wan akê gelekî pêşketin pêr çêbû û nû bûn. Hatin weke ku em bêjin mirov vanakê kar anî bêhtir ji dema berê. Ji xwe li vê dirkê me çi jî got me got wextê dema ku vê şoreşa neolotîkê de ev qa tişt nû çêbûn û ew qa pêşketin weke ku em bêjin mirova re çêbû. Û jiyana wan akê hate guhertin, em dikarin bêjin hem ji aliyê çandiniyê ve çi ve çi ji aliyê çandiniyê ve û sûd girtin, em dikarin bêjin û wextê çandinî çêbû ew jiyana zehmet nema gelekî bi ware derbas dibû wextê ku çûn şînatî digerihan û û lawir dixwarin û ev tiştê wilo. Em dikarin bêjin û avakirina gunda wextê dema ku gund ava kirin pêşketin war çêbû weke ku dibêje cihê xwe dîtin. Cihekî me her cihekî ku weke ku em bêjin dewlemend dibû ji aliyê avê ve ji şînatiyê ve li wê dirkê gund ava dikirin ji bo xwe biparêzin ji êrîşê derve jî û ji lawira jî dema ku gelek bin ne weke wextê kilana wanakê hindik bûn lawir yanî êrîşî wa dikirin ew dikuştin na li vê dirkê dema ku avakirina gunda çêbû weke ku em bêjin û gelek mirov gelek malbat di gundekî de bûn bi rengekî weke ku em bêjin pîspor Jiyana xwe derbas dikirin bi hevdû re û hevdû weke ku bêjin parêstin. Û li vê dirkê ji xwe em dikarin bêjin kedîkirina lawira çi sûd jê girtin ji şîr ji goştê wan hakê gelekî sûd girtin. Ne weke dema berê nû yanî piçikekî zehmetî dîtin nû cihema lawir tarîn bes goştê wan dixwarin na. Li vê dirkê wextê kedîkirina lawira çêbû ji aliyê meha ve berxik Çêlek ji şîrê wan sûd girtin, ji weke ku em bêjin ji goştê wan akê. Li vê dirkê ev şoreş çima ev nav lê kirin me got, me got ji ber ku gelek pêşketin pê re çêbû ji vî alî ve weke ku em bêjin û mirov ji mara wan jî zêde bû. Dema ku ev qa pêşketin ji aliyê ve her sê bingeha ve ji wa ser wan akê çêbû, pêşketin gelekî jiyana wan de çêbû nema zehmetî weke berê dîtin. Ji ber wilo ev serdema neolotîkê xistine serdema kevirî ya nû. Yanî me got me got ew her sê serdemê gelekî kevin ê kevin in jî bes weke ku dibêje dû bi hevdû bûn û ji bi ji mezolotîk weke ku bêjin nû bû weke pirekî ji serdema kevin nû kir û weke ku dibêje rih pê hat. Li vê dirkê ji xwe me wana xwest vê qey me bi dawî kir tiştekî dî nema ji xwe me got ew me got neolotîk Wateya wê nakê peyveke latînî ye û ji xwe new tê wateya ya nû û lît tê wateya kevir û îk qerta paravekê ye. Û ev hemû serdem pevre dibe serdema kevirî ya nû. Li vê dirkê ji xwe me got, me got şoreşeke gelekî mezin bû, bandora xwe li ser rûyê dinyayê û cîhanê wanakê kir û li mirovahiyê. Em dikarin ji were li vê dirkê em bêjin û wana me bi dawî bû. Ji xwe ev serdema neolotîk em bêjin kengî dest pê kir, dema ku çilo ew wela wê dest pê kir, Dema wextê ku mirov ji şikefta wa derketin weke ku dibêje nû vêce ji nûqeşa çû bi û xilas bû û ji ber wilo ev neolotîk yanî weke ku dibêjin nû jiyaneke nû bû piştî serdema qeşa ya mezolotîkê wan hekê. Li vê dirkê em dikarin jora wana xwe bi dawî bikin min hekê pirsê nirxandinê me jora çareser bikin. Li vê dirkê pirsa yekê dibêje dibê serdema neolotîk li ser çi bingeha ava bûye? Me got serdema neolotîk li ser çi bingeha ava bûye? Me got me got sê bingehê wê hene, çandinî û avakirina gunda û kedîkirina lawira. Ev her sê bingehê wa bûn. Ya di dua dibêje dibê bandora şoreşa neolotîkê li ser mirovahiyê çi ye? Me got me got şoreşa neolotîkê di dîrokê de û li ser mirovahiyê herî mezin e û ya yekem e. Îzin me çi got? Me got şoreşa neolotîkê em bêjin û ya li ser mirovahiyê û cîhanê wanakê ya yekem û ya mezin e. Li vê dirkê pirsa siya dibêje dibê hevokên rast bi tîpa rast û ya şaş bi tîpa şaş nîşan bike. Ya yekê dibêje dibê serdema neolotîk 8000 sal domandiye erê rast e. Lê dema ku em bêjin û şoreşa neolotîk Ji 12000 heta 4000 sal domandiye, mana tu çiqas çêdibin 8000 sal mana tu domandiye. Li vê dirkê rast e, gotina new tê wateya kevir ya nû rast e ew jî mana me gote we destpêkê de me got me got tê wateya nû new rast e. Şoreşa Neolotîkê li Kurdistanê pêş ketiye rast e wele şaş e? Rast e. Me got me got di şoreşa Neolotîkê ya destpêkê ya ku ewel yek dest pê kir û navê Mezopotamya jêr lê kirin, jorîn efwan lê kirin ew nakê Kurdistan bû. Rast e. Her sê rast in. Li vê dirkê em wana xwe bi dawî dikin û ez we bimînim di kêf û xweşiyê de û heta waneke dî hûn bimînin di kêf û xweşiyê de bi xatirê we.